Belê, silav û rêz ji bo we, spas jî ji bo ku we derfet da me em kanibin bi bi gelê xwe re, bi kesê xwe re biaxivin. Bêguman partiya ke wek partiyeke siyasî û li ber dere li Rojavayê Kurdistanê û li hundirî Sûriyê jî ku dixebite em jî bo pêşketinan dişopînin. Berê gişkî yanî dewletê Tirkî û faşiyê Tirkî hana ku dike bi her hawayî dixwaze gelê Kurd tune bike li kê derê bê bibira bibe û çi gavê ku dibêje davêje di hesabê wan de tim va heye. Heta çi derece ez kanibim pêşberî li Kurdan bigerim, ez çiqasa kanim Kurdan tune bikim, planê xwe gişkî wan e. Û jê re ferq nake, Kurdê Bakur, ê Başûr, ê Rojava gişkî yanî planê xwe bi vî awî hene. Di vê çerçeveyê de vayê dawî de hate xuyakirin ku meselê Kurd herkê ku dare hem bi awakî navnetewî jî mezin dibe, hem ji alî berxwedanê jî bi ser dikeve. Heft sal ne şerê ku Tirkan li hember Kurdan kirî meşandî jî Tirk bi bin dikevine, roj bi roj bi bin dikevine. Hem siyasetê xwe, hem ji alî dîplomasî de, hem ji alî têkoşînê û berxwedanê hana ku Kurd, gelê Kurd dikê dibe. Ji ber wî awî jî tim li rê û rêbazê digerine ku hevalbendan ji xwe re bibînin û ku kanibin li hemberî Kurdan bidine şerkirin. Bêguman meseleyê Asîtana de yek ji wan bû. Yanî Asîtana kî tê de ye? Îran tê de ye, Rûsya tê de ye û Tirkî jî tê de ye û rejîmê Sûrî jî bi hawakî dirê Rûsya re ew jî tê de ye. Yanî vana gişkî dixwazine meseleyê Kurdî ku biçewsîne, çawa kanibe ji xwe re bibîne. Û di Soçî de jî piştê ku çû te dî li wê dere hevpeyman gelekî çêbûn li ser meseleyê aborî werêna. Ema Rûsan pê re got ku tu dixwazî meseleyê çareser bikî tê herê bi rejîmê Sûriyê re ji bo Kurdan, ji bo meseleyê Kurdî tê herê bi rejîmê Sûriyê re yanî bi Beşar re li hev du bikî. Îja van ji ser gotinê hane dawê ku dibêjin meselan hevdîtin bûne, hevdîtin ji berê de kêm nebûne. Yanî li astî îstîxbaratan ji berê de li Şamê jî çêbûne, li derê dîn jî çêbûne, li Moskowê jî çêbûne, li Iraqê jî çêbûne, gelekî hevdîtinê wan çêbûne. Berê hevkarî di navberê wan de ye. Em ê vê dawî werga ku derxistin bînê ku dixwazin hîn bandorê bikin. Di bawerê me de tebî ê me wek xwe em berxwedana xwe dikin û berxwedanê me jî berxwedaneke rewa ye. Yanî kî ku êrîş bike em kanin ber xwe bidin û em gorê wê wî jî xwasî îmkanê xwe jî em têkoşîna xwe didin. Lê hema van hesabana jî hene. Yanî tu bixwazî nexwazî. Îhtîmal ew dibînin ku meseleyê Sûriyê û Tirkiyê karibin li hember me bi yek bin û werin êrîş bikin, zilm çi bikin, wê tişkekî dûr e. Yanî nikarin ti tiştekî ku biguherin tune ne, em ê berxwedana xwe bikin lê em amadekirinê me jî hene. Yanî ji alî leşkerî de, ji alî dîn de goreyî ku me ji rayedarên me leşkerî erê nav fermandaran bihîstî amadeyê xwe bi hera wê hene ji bo berxwedanê rewa vê bikin yanî. Lê ji alîkî dîn de jî em dinêrin mesela guhertineke di siyaseteke mezin ji bo Sûriyê de. Yanî va çeteyên ku heta niha Tirkî bi kar tîne, çeteyên ku heta niha di bin dagirkeriyê de ne, Tirkiyê ku rabî biqasa cî dagirker kirî ji Sûriyê. Yanî Serîkanê ye, Girî Spî ye, Efrîn e, wana gişk erdê Sûriyê ne û dagir kirine û leşkerê Tirkî jî tê de ne û tevê çeteyê xwe jî tê de ne. Va çeteyê hana ku bûyî gişkî wana kom kirine, yanî bi Rûsan re, bi Erêna re kom kirine ji Der'a de, ji Humus de, ji Swêde de gî kom kirine û hîne kirine vê derê. Vana dikê çi bikine? Dagirkerî dikê çi bibe? Yanî vana gişkî pirsgirêkê ku niha nikarin çareser bikin. Ê di diyan meselê li Idlib na, Idlib çi kesî hanê ku terorîst in, kesê ku di şerê li hundir Sûriyê kirine ji derve hatine, ji Uyguran bigire, ji Qaîdê bigire, ji Cebhet Nusra bigire, gî kom kirine kirin. Dikê vê çi bikine? Yanî ku dikê xwe li ser wana gişkî re çekin ji bo Kurdan bi yek bin, em zor dibînin. Bêguman em ê karê xwe bikine lê hema wê jî zor dixewine. Yanî pir pir zehmet e ku vana gişkan li hev du bikin werine cemê. Sûriyê jî ji xwe yanî goreyê agahiyê derketiye erê na berê gişkî gotiye li ji erdê Sûriyê bi şinda bikişe. Nizanim çawa bike yanî ji Sûriyê şertê xwe dayîne. Sûriyê jî ne ê ku teslîm bibe. Vaya ji alîkî de ji alî dîn de jî meselê wala Adanê hevpeymanê Adanê nibikin ew bikin. Aslan hevpeymanê Adana bi xwe teslîmkarî bûn. Yanî Sûriye di rewşeke pir xerab de bû, rabû teslîm bû, îmze kirin teslîm bû. Îjo niha wê dixwaze ku nû bikin mana xwe çi ye? Dixwazin şer'iyetekê, rewabûnekê bi va dagirkeriyê Tirkan din. Ê wê jî Sûriye nikane qebûl bike, gelê Sûriyê qebûl nake. Em jî qebûl nakin. Yanî we çawa ku dibêje Tirkî dibêje ve 30 kîlometrî ê li ser sînor û em e serbest û narin war neyên çi ye? Yanî boya gişkî di bira di bin dagirkeriyê me de be hema hema Rojava gişkî dikeve got sînorê wan e ku gotî. Ew jî ne mumkîn e. Yanî ne em qebûl dikin û ne gelê Sûriyê qebûl dike û ez texmîn nakim rejîmê Sûriyê jî ew cesareta pê re hebe ku rabe va tiştana gişkî li pêş xelkê bibêje. Yanî bîna ev peymana Edanê ku kirin ji xelkê veşartin heta niha kes nizane çi tê de heye. Talî bi lêkolînê bi erêna hinek jê hatine fêmkirin. Ê hevpeymaneke dîne wanî veşartî jî bikin ez texmîn nakim qebûl bibe. Na, lihevkirin gelekî zehmet e. Ji ber wê çaye ku kî yanî ku Sûrî şertê Tirkiyê qebûl bike mana xwe dibe vana gişkî rewa ke bidike yanî va çeteyê ku heyî dagirkerê erêna gişkî qebûl bike. Ji ber wê awî jî Sûrî qebûl nake va tiştane yanî rewşê ku heyî. Qebûl nake. Berda meselê me. Bes xwe rewşê ku ey ji dakirkeriyê ji meselê Idlibê herêna Sûriyê qebûl nake. Ku Sûrî rabe qebûl bike, tenazul bike ji bo tiştana gişkî yan Tirkî qebûl bike wê çaxê yanî ku Sûrî şertê Tirkî qebûl bike Sûrî dar e. Ku Tirkî şertê Sûrî qebûl bike Tirkî dar e. Belê niha vana li wê çaxa ku li ewê rûniştin yanî ku li. Li Tehranê rûniştin her kesî stranê xwe gotin, her kî tiştê xwe gotin. Ema li ser tiştekî li hevdu nekirin. Yanî li ser qirkirinê kurdan, tinekirinê kurdan li hevdu nekirin. Lê bînê ku tiştê ku berê Tirkiyê temam tu dronê xwe dişoxilînî, tu dorê wê însanan dikujî, tu nizam sivîlan dikujî çi dikî? Em ê çavê xwe bigirin tiştê xwe bere berdewam bikin. Zêdekirina rast e Tirkiyê zêde kiriye. Lê ema ne mana xwe ku wana gişkî qebûl kirine yên tiştê Tirkiyê gişkî. Ji ber qebûlkirina ne biran wê xweşik zanibin, ne ji bo reşê çavê kurdan e, ne ji bo ku kurd ew in yanî bi qedr in warqasa ji kurdan hez dikin. Ji bo berjewendiyê xwe kirine. Yanî nakokî hane ku wargo êrîşeke tirkan e bejayî berfereh bike vê ewna gişkî tê de ne. Yanî Rûs jî tê de ne, rejîm jî tê de ye, Îranê jî tê de ne. Ji ber wê vê tevleviyek çêbibe bi rastî serîgiyan vê bêje. Zirar wê bigihîje berjewendiyê wan di herêmê. Belê, ji bo wî hawî bi rê nedanek. Belê. Niha du tişt hene wextê ku em dibêjin du tişt hene. Yek berê gişkî tehlîlê me ji rewşê siyasî re yanî wextê ku tu binê li êrîş dike yek dike li êrîş bike Dibe rewşê yên konjoktor dibe jê re munasib. Konjoktor ne munasib e va yek. Ê di diyan jî amadekariyên me hene yanî va cîhana ku dibêjin em ê têkevin derkevin erê na. Va yê jî gelê me, hêzên me, hêzên me parastine, tedbîrê xwe standine mesele ne ne hesan e ku hema wela here erdê vala dike ji xwe re herin. Divê têkoşînek be, berxwedanek be. Î ku bixwaze êrîş bike divê vana gişkî berçav bigire. Divê hesab bike. Li ser vî awî em dibêjin ne mumkîn e ku bike. Helwest ne rast e. Yanî ji ber meselan îro têkoşînê me li vê derê rast e, em ji bo hebûnê xwe berxwe didin. Lê hema di heman demê de em nirxên ê navnetewî jî diparêzin, nirxê mirovayê diparêzin. Yanî werqasa xemsarî bimînin, werqasa ji bo berjewendiyê dewletê xwe bimînin ew bikin, di bawerê me de waya tiştekî ney dirust e. Yanî ji ber rast e, temam kî çawa me hatine naskirin, wê çawa dî ku me xeterê li ser alemê yanî DAIŞ'ê û û meseleyê terorîzmê werin, em bûne bend li bendê, me nehişt ku belav be. Wê çaxê gotin işte baş e û rind e û em ê piştgiriyê bikin arêna. Lê hema yanî heta niha Tiştê ku li ser kurdan hatî qebûlkirin ji sed salî û vir de de, kurd hebin tune bin ferq nake, mileteke bira tune bin bi jê re xem nake yanî xemsariyekê tîne û ên heta niha berdewam e. Yanî tevî xebatê me dîplomasî û êhana dîplomasiyê civakî ku me kirî hinek bi derdê me hisiyan e ku meseleyê me hinek hene hêz hene dixwazin gelê kurd tune bikin. Bi me hesiyane û bi me re jî yanî sempatî didine xuyakirin, dixwazin tiştine bikin. Ema wek dewlet heta niha li berjewendî xwe difikirin. Yanî va dronê ana ku niha tên li vê derê însanan dikujin, wan ji ku tên? Pirê pêçî gişkiyan tê de heye. Parçak ji Almanya hatiye, yek ji Kanada hatiye, yek ji Amerîka hatiye, yek ji Îngiltere hatiye, yek ji Holanda hatiye, gişkî hatine li vê derê kom kirine. Pê gelê me tê kuştine. Ku wana bixwazin bi rastî cidî bikin ku ne ji bo berjewendê xwe û firotinê wa parçan be yan jî şîrketê wana bin, wê çax va dronan çênabin. Tirkî bi xwe çênake. Tirkî di malê xwe de nikane va tiştan çêbike. Gişkî parça ayne bi hev xistine gelê me dikin. Îcar gotina me va ye. Yanî heta niha mana xwe xemsariya ke. Kurd hatina kuştine jî xem nake, kurd mane jî xem nake. Ji me re qanûna şerekî me eleqedar nake. Halbûkî ne wan ê. Çira wext çaxê ku radibe kurd nirxên mirovayê gişkî diparêze ji hêlê mirov terorîzmê li dijî terorîzmê ku xetar e li ser Ewropa li ser alemê we çawa hûn pê dihisin. Niha çira hûn pê nahisin? Ew hîn xetara heye yanî hîn heta niha ew xetara heye li kampê hole li şênê veşartiya ne li hundir Tirkiye ne Tirkî li xwe dî dike erê no vana gişkî hîn hene. Lê hema yanî gerek mirovahî qebûl neke ku gelekî werqasa têkoşînê xwe ji bo mafê xwe yê demokrasîk, mafê xwe yê mirovahî werqasa têkoşîn de nikarin paşguh bikin. Belê niha hêvê me bêguman li Başûr, ji gelê me yê Başûr tevayî de heye û ew jî parçak in. Di bawerê me de hîn heta niha xweşik nehatiye fêhmkirina ku bi rastî dijminê stratejîk yê ku dixwaze gelê Kurd tune bike Tirkiye, dewletê Tirkiye faşî ye û vaya jî Bi rê û rêbazê hane pir ê hîlebaz ê ew radibe însanê me dixapîne. Yan ji bo berjewendî yan ji bo tiştekî, ji bo tirsê, ji bo tehdîdê gelek tiştan rê û rêbazan dêlîne ku parçak hinek beş ne ji hikûmatê başûr rabin pê re bi hevkar bin bi ew bin we jî ne dirûst e. Yanî bê guman îro tiştê hane ku li we dere çêbûyî başûr meselê federalî erê ne weya Destkeftiyeke ji bo tevayî gelê Kurd û ji me jî tê xwestin ku em vê biparêzin hetanî dawî xwedî lê derkevin. Lê hema ne bi hemîzê dijmin de. Dijmin îro vaye tehdîd e û yanî ro bi ro dibêjin ez taybetî jî ji bo hikûmetê belkî hinekan jê fehm kiriye. Hema hikûmetê beşê xwe gişkî tiştê hana ku niha dimeşe ne di berjewendê gelê Kurd e. Hêvî gelê Kurd e tê de ji vî wî meztir in. Heta niha ew hêvînan nayêne cihê. Îcar dibe xwedî lê derkeve li va tiştan. Dijmin nas bike, dostê me nas bike, stratejîk bifikire, dike çawa bibe, divê va tiştana gişkî berçav bike. Mixabin heta niha tiştê hana ku hikûmetê Başûr dike ne li gorey hêviyê ku gelê Kurd li her çarparçeyê Kurdistanê pê ve girêdayî. Yanî ew destkeftî hana ku her kes pê peya dibe ji te federaliya me he, ew me he, Ranabe hêviyê Kurdan têr nake. Û vaya jî kî ye? Tabî lîskê dijminê Tirk e. Yanî em dixwazin rokê berê ku qasî ku kanibe biro têkilê xwe bin. Bes hema li astê ku rabe planê wan bimeşîne, tiştê ku wan bimeşîne wê ne baş. Dixwaze bira li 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 Şengalê be, dixwaze bira li kampê be, li kampê ê Rustem Cûdî be, dixwaze bira li çiyan be. Yanî va gişkî lîskan tê meşandine û em ji bîr nekin. Meselê federalî rayedarê Tirkiyê ne carekê û ne di diyan û ne siyan tim tekrar kirine. Ew şaşiya hana ku me li wê dere kirî dibe em tekrar nekin. Yanî xwekerkirinê ê qebûlkirinê federalê li li Başûr wê şaşiyake xwe dibînin. Wê çi mana xwe ye ku kîja derfet jê re çêbin bi wê şaşiyê sererast bikin. Ew jî dibêjin ji xwe dibê dem were em ê vê şaşiyê xwe sererast bikin. Şaşî sererastkirin goreyî têgihiştî wan çi ye? Tinekirinê vê federalê. Îcar dibe ew jî di vê ferqê de bin yanî gelê me yê li Başûr û hikûmetê Başûr jî di vê ferqê de bin goreyê wî ew jî stratejîk bifikirin. Ino va hêza kê çê kiriye? Kê perwerde kiriye? Kê îmkanî danê kê? Yanî Davutoglu wê çayê ku radibe ji Tirkiyê de tê li ser wana disekine û wan re dibêje û rayedarê Tirkiyê leşkerî gişkî tên wana perwerde dikine ew dikine yan vaye terwerde dikine Ji bo rizgarkirinê Kurdistanê, ji bo mafê gelê Kurd biparêzin. Ne wiha ye. Vana gişkî kirine kurm e, ji bo kurmî dareyê hanê ku em dibêjin vana çêdikine, Tirkiyê çêdikine. Û mixabin heta niha jî de hatiye xuyakirina ku çi ye. Vana gişkî na Tirkî wana bi kar dike. Tirkî wana sûbayê Tirkan li ser wan in, fermandarê Tirkiyê li ser wan in, heta niha dibin bibin navê Tirkiyê de ne. Û meaşê wan jî gişkî Tirkiyê dide. Ji bona li kê dere bi kar tînin? A niha li şerê hanê ku li başûr dibe, li herêmê Medya, ewna jî tê dan, li kêlekê eskerî Tirkiyê tê dan. Ji bo dike çi fayda xwe li Kurdan hebe ez nizanim. Wextê ku ji ê Rojava çêkirina, çikirina Rojava bi xwe jî bindest e. Lê bi kerem kin, werin bira werin li vê derê em bi hev re şer bikin, em şer dikin em me re şer bikin. Bes ne werin bibêjin wellahî va ê min e parçebûnekê li vê derê jî çêbikin. Ê me başûr li me şîret kirin, wê çav ku em diçûn û dihatin û van nîqaşan me dikir, digot aman heyran, heyran e çavê we. Li Rojava bira du hêzên leşkerî tune bin. Me heta niha me temenî wê dayê biqasî însanê me hatine kuştine, şehîd ketine, bira va tişta li cem we tune be. Wê başûr bi xwe şîret li me kirin. Û em jî dibînin yanî temam hêzeke xortê me gişkî ereb jî tê de ne, siryanî jî tê de ne, kurd jî tê de ne, gişkî tê de ne bi hev re ne şer dikin fermandariyeke xwe heye. Werin vê fermandarî re li hev dibikin û hûn jî parçe kuşî bin temam tişt ti gotinê me tune ne. Em ew vayê qebûl nakin. Ewna dibêjin yan em dike leşker ne bi serî xwe bin yan jî em dike parçak erd di bin kontrolê me de be. Ew jî parçebûnê kurdan e, yan şerê kurdan e. Niha ji me re partiyê kurd gişkî ku li kê derê bin her çar parçeyê Kurdistanê ê rojhilat jî, ê başûr jî, ê bakur jî yanî em gişkî xwe ê hundir malekê dihesibînin. Ji ber vê wê ji alî stratejîk de em gişkî bi hev re ne. Dibe ku tu çep bî, rast bî, dîndar bî, dînsiz bî. Peywendî we hene? Peywendiyê me bi gişkîyan re hene. Em dostanî jî dixwazin. Hinek hene ji tirsna xwe ana hesabê xwe ana xwe nêzikî me nakin. Ew ji kêfa xwe zanin. Ema berê me kiriye em dîsa jî dixwazin hebin. Yanî na ê ana ku zêde ji ref derketî pdk ye. Pdk ne dijminê me tene dike, dijminê kurdan gişkî dike. Îca wa jî em dixwazin pdk jî yanî tevî ku ew bê jî em dixwazin têkiliyê me hebin, em bi hev re stratejîk bifikirin ew bikin. Lê mixabin çi sazî hene ku em tê de xebatê dikin ewna xwe jî dûr dixin. Ya pdk û YNK partiyê me yê başûr gişkî yanî helwestê xwe baş in elle pdk tene. Yanî baş in belkî têrê nakin belkî kêm be û misalake dîn Amerîkane nîqaş bike. Lê hema bi warê dijmanê ge vaya tişkekî zor e yanî em binaxwaz va tişta çi. Yanî na em însanê me ku hatine girtin li wê derê li başûr li Hewlêrê. Yanî 2012 de tê bîrê min e ji wê çaxê de min bi xwe bi destî xwe Min xwestekek şande ji Kak Mesûd re, me got em dixwazin wek PYD em jî li vê derê navendeke xwe vekin yan nivîsgaheke xwe vekin. Heta niha bersîv nedaye me. Deh sal in. Yanî û tu rabî însanê me ana li wê derê jî tu bigirî. Însanê me ku xebate mîvanê me dikin, mîvanê me tên dor in. Û li ser sînor ew însanê me ana ku dike herin, werin têkilî li derve çêbikin tu rê gişkan bigirî. Yanî vaya tiştekî dijmanî ye. Yanî Sêmalka di ortê me de ye. Sêmalka di nav par li ser erdê Kurdistanê ye. Di nav benê Başûr û Rojava de ye. Waya çira heftê sê royê tenê vekirî bê. Bila tim vekirî be miletê me serbest here were. Qasî ku karibin xefîf bikin nake. Însanê me nexweş dike herine herine nexweşxana nibin. Dike herine derve berra nadine. Însanê me ane ji derve têne dike werin xwedê xwe ziyaret bikin astengiyan jê re derdixine. Yanî va tiştana gişkî hene. Ev boya em qebûl nakin yanî ew yanî tawirê we li hamber me li hamber başûr li gelê yanî bi taybetî ji bo gel ne qebûl e yanî tevî ku meselan hêviyê me li we derê hene riya me derî me ku em dike erna temam Tirkî kane bigire dijmin e rejîmê Sûriyê digire dijmin e Iraq belkî naxwaze veke lê hema Kurd tu naxwazî vekî mişkile ye yanî bi rastî pirsgirêk. Ne em dibêjin ne yanî ew jî belkî tişkekî sînor di navberê me de dûr in yanî tişkekî dûr in lê em heta niha pozîtîf in. Yanî bêguman ew tiştê wana jî em jê re hurmet dikin xusûsiyetê wan ew ê wan a. Lê em li hember me heta niha qasî ku ji dest derketî kiriye. Belkî ne goreyî hêviyê me ye ku em hîn jê bîtir dixwazin jê bilindtir dixwazin bi taybetî jî yanî wek partî YNK îro Li her derê hene, li Ewropa hene, li Amerîka hene, li ewê hene. Yanî piştgiriyê xwe dikin lê bes ne li wê astê hene ku em dixwazin hîn zêdetir bê milê. Niha Rûsya hêzeke navnetewî ye, hêzeke ê hegemonîk e yanî ê din e. Berjewendiyê xwe hene. Yanî meseleyê Rûsya goreyê berjewendiyê xwe li Ukrayna dike, goreyê pîvanê xwe yê dîn hene, goreyê têkiliyê xwe yê Stratejîke kûr hene gorê wê wê hesabî xwe dike. Îcar kurdan jî dest xwe de bînê aletekê tîne. Yani tevî ku tu pê re nîqaş dikî bi te re dibêje temam tiştê hûn dixwazin gişkî heq e. Lê hema berjewendiyê me bi Tirkiyê re jî we bîtir in. Gorê wê wî me re dide û distîne. Yan jî meselan bi rejîmê re. Bi rejîmê re jî em mesela ji. 2012 an de cî ku têkiliyê me heye em li Mosko jî darin tênarê na me pê re gotî navên karê bike ji bo ku tu me û Şamê li hev dibînî. Ê wala Şamê qebûl nake. Yanî mana xwe çi ye? Naxwaze tiştine bike. Dixwaze di dest xwe de bêlîne, kîça bîne bi kar bîne pirsgirêk ku. Îran jî ji xwe xuya ye. Yanî Îran jî yek ji çar dewletê ku Kurdistan dagirker kiriye. Ew ji gorê wî ew dinêre. Yanî heta niha nêzikbûnê xwe ji me re, ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê re wek ê rejîmê difikire. Yanî vana tune bin, dibe ku bandorê xwe li me jî hebe. Têkilî jî belkî pir meselê leşkerî tê de heye. Wekî din jî tevî Meclisê Sûriya Demokratîk, Konseyê Sûriya Demokratîk ewna hevdîtinê xwe carna çêdibin dibin. Ew jî tevî ji bo meselê Sûrî gişkî ye, ne ji bo meselê me tenê. Têkilê xwe hene, darin tên hevdu dibînin. Na leşkerê xwe hatinê xwe û zêdekirinê leşkerê xwe di çerçeveyê hevpeymanê ê 2019 de bû. 2019 piştî Serîkanê wek hûn zanin du hevpeyman çêbûn, yek bi Tirkan û û Rûsya re çêbû, yek bi Tirkan û Amerîka re çêbû. Ew çaxê jî em mecbûr bûn, meselan me got serwerî Sûriyê divê bê parastin. Leşkerî Sûriyê kane were li ser sînor be, em bi hev re vî sînorî û serwerî Sûriyê biparêzin. Di wê çerçoveyê de hinek leşkerê xwe hatin. Di vê demê dawê de wê çaxê tehdîd zêde bûn, me jî û wan jî, yanî ê me leşkerî û ê wan li hev dikirin ku wa leşker li wê derê sînorê xwe zêde bibin. Lê hema em pê dihisina ku meselê yanî Sûriyê gotê temam hûn e li wê derê ne lê hema ti caran mekevne şer bi rejîmê Tirkê re. Ama hatine kuştin jî lê helwest nîşan İşte mesele di vir de ye. Yanî biryarê siyasî tune ne ku tu rabî xwe biparêzî. Yanî yekî îro şerê te kir û tu hatî kuştin. Pekî ma tê ne di ber xwe bidî. Tewr kem yanî usûlê ew e ji bo parastinê re tu xwe biparêzî divê tu wî dijmanî ji ser xwe vegerînî. Mixabin wê jî nakin. Wê jî nakin mana xwe çi ye? Mana xwe va hatinê xwe li vê dere şeklî ye ji bo meselê navnetewî ku rokê kanibin bi hicet kin. Hema ne ji bo parastinê gel û herêmê û erê na ku dijmanî bû ez jî şerê wan bikim. Yanî va hêzên ku hatine ne yê şer in ji bo parastinê siyasî ne. Ji ber wê ew em kanin bibêjin. Bêguman yanî niha em dixwazin yanî hetanî ez kanim bibêjim Meselê Sûriyê ê hana ku me xwest meselê me here cama erebî here na, em bûn wexta me hana ku di nêv heyetê tensîq de me îsrar dikir ku here. Ji ber wê wê em têkilê bi dewletê ereban re, miletê ereb re, ji dewletan bîtir miletê ereb re em ji xwe re stratejîk dibînin. Yanî û em tam bi hawakê em dibên Rola me yanî wek ê Rojava li vê derê em pirek in navêne gelê Ereb û gelê Kurd a gişkî. Em dixwazin wê rolê jî bilîzin. Lê dewletê Ereban anca bi derdî xwe de ketine. Yanî niha mesela têkilê me bi Misrê re hene lê hema ne li astê ku em dixwazin. Bi Îmaratan re hene ne li astê ku em dixwazin. Wekî dîn jî hene. Yanî em dixwazin hîn bîtir be lê ji alî dîn de tim Sistbûnek heye, tim hesabê xwe hene. Yanî va meselê nijadperestî tiştekî hukm dike û kurd ji me re ji ku derketin. Kurdî ana ku kes wana nas nake îro dixwazin werin mafê xwe dixwazine yan jî bi hawakî wala ji te dixwazin Sûriyê parçe bikin. Yanî tim bi va nêrînina yanî bi ew wek ku em dibêjin nêzik dibin. Yanî bi guman nêzikê dibin. Ê vayê jî nêlne ku têkilê me wek astê hana ku em dixwazin bi pêş keve. Yanî kan şîretan li rejîmê bikin, pê re bibêjin vê pirsgirêkê xwe çareser bike bi awakî mirovayî, bi awakî yanî wek ku li alemê gişkî heye. Yanî îro wextê ku mafna xwe dixwazine, mafna xwe ya rewa dixwazine li alemê gişkî heye. Ayra li Almanya bine, li Îngiltera bine, li kîjan dewletê bine re ê Ewropî êdî ne hana ku Heta derecake aramî lê heye, îstîqrar lê heye, pirsgirêkê xwe hundirîn hel kirine. Pirsgirêke helkirin ne bi tinekirinê miletekî ye. Ew nasnameyê miletekî tu nas bikî di nav te de, bi hev re em jiyan bikin, bi vî awî kanin yanî kanin bandorê xwe li Sûriyê jî bikin. Lê mexabin Sûriyê jî heta niha ne wan qebûl kiriye ne wan jî qebûl kiriye. Yanî bînê Li têlê Sûriyê dixin. Belê heye bes ne ku mesela kamp ji bo wan çêkirin, malbatê wan ew ê wan ji wê çawa ku vana gişkî ji Ghûta derxistin û anîn hatine Efrînê heta Efrîn ku dagirker kirin armanca xwe jê va bû. Yanî endizyarê ê demografîk bû, guhertinê demografîk. Kurdan em ji wê derê derxin, plana Tirkan e. Îcar ji ber wê avê jî te bi Sûriyê re bi Siûdiyê re bibêjî na divê em resmî kesî me tune ne rast e. Ji Kuwêtê re dibêjî Kuwêt divê na resmî kesî me tune ne. Bes hinek cemiyet hene heta niha lê dikine. Heta ê Filistîniyan jî lê dikine. Yanî Filistîniyan ji wan ji wan re malan çêdikine, ew dikine, ciyekî ji wan re çêdikine ku wan gişkî ê Ğûta ne, ê ew gişkî dikevin êkî. Yanî ê hanî ku temwîl dike ew in, bes ê hanî ku îdare dike Tirk in. Îja Tirkiyê jî kî ku birine kirinekî ye ew gil gemarê hana ku top kirîne. Yanî Uyguran ê Talanê ê Cebhet Nusra ne ê DAIŞ'ê ne ku çi ne gişkî kirinekî ye. Û dikinekî jî heta na dikinekî. Heta na Tirkî bi kar tîne. Îja terê ji wana resmî bibêje dibê na em tiştekî nakine. Lê cemiyatê me dikin. Ê cemiyatê te hana ku dikine wan ne di bin kontrolê te de ne. Cemiyaka te radibe wextê ku îro 10 milyon dolar, 20 milyon dolar dide ke ji bo ku jê re bajarekî, gundekî lêkin li wê derê. Ma bê emrî tê, bê zanebûnê tê. Yanî mesela bînê ku Tirkî bo tiştana ew kirî, wana gişkî jê re erê kirî. Yanî va guhertinê demografîk e ku Tirkî li wê derê bi cî dike. Va çeteyê hana ku bi cî dike. Xwedîkirinê wê îrhabî hana ku li wê derê gî kom kirî. Terorîstê ku gişkî li wê derê kom kirî, wana gişkî jê re erê kirine. Wekî din ji xwe yanî bi vî awî jî dibine beşdare ê sûcê li dijî mirovahî, li dijî gelê Sûriyê, li dijî gelê Kurd. Ez di qenaetê min de wê nedibû berjewendî wan e. Yani wek dewlet jî wek milet jî gelê Ereb gerek pê re bê bes. Û ê Filistîniyan jî. Yanî tamam hûn bi xwe heta na rû bi rû hûn gazinc dikin û hûn dibên meselê mistewtanatê ê ku Îsraîl hatî li cem me çêkirî erdî me dikê pekî hûn radibine va perê xwe kom dikine dişînine Tirkî wa mistewtanatan li serî gelî Kurd dimeşînê û ne eyb e ji we re. Ku eyb hebe, şeref hebe. Lê hema tu çira tiştê anî ku li ser xwe qebûl nakî tu ji xeyrî xwe qebûl dikî. Çira tu dibî beşdar jê re. Tu çira ji bo çi tu war qasa pere didî ku lêkin. Û dibêjin ne jî aşkera ji kere darim dibêjin a ji te me wanî kirî Tirkî pê propaganda xwe dike. Îca em bi wê bawerê de ne gerek gelê Ereb va tiştane qebûl neke. Ne Filistînî qebûl bikin, ne ê Kuwêtî qebûl bikin, ne ê Qeterî qebûl bikin. Yanî dinê gişkî we xerab kir. Xwedê çar qurş ku dane we ne ku hûn ji bo pê xerabiyê bikin û kan pê rindê bikin. Divê hûn pê tişkekî edaletê bimeşîn. Belê. Gelek spas ji bo we. Ser çavan. Gelekî bi xêr hatin.